Hena jî AK Partîlî bûm, ez îro jî şûnda jî nadimê. Bira axler û zengîn nebe ku em ê niva tim vixwin. Ê xwarin înşallah dest wan derkeve. Nayê min salê min 60 e û min xwe diye nediye ez oya xwe dime xwe. Wekî nadime kesî. Ez bêzan ma millet. Kîjan partiya oya te? Oya min oya partiya Dem Partî, HDP, DHP giye vana giye. Îja dem dema me ye. Hem jî bira hem dem dema me be hem jî dem dema jina be. Wela ancak partî bişkîn bê partî kesêk bişkînê tene. Va guca gucê partiyê her her daîma gelek cî şikandine. Ê vira jî îşallah bişkîne. Ez HDP'lî min dem Partî bê oya xwe bê wan bê dem Partiyê HDP be ku çi be ez nadim kesî. Ji bav û kala de min xwe wirga diye Partiya min tim waya ye. Derdê me işte ziman e. Ê min ez dixwazim va zarokana bi tirkî ne bi kurdî biaxivin. Ak Partiyê mala me le şewitaniye. Vê Ak Partiyê em dixwazin ku em vê Ak Partiyê maşalê va Ak Partiya here. Axa bi gî zengîn axa dixwin bi 400 tronî bi 300 tronî ji wan dixwin dê oyê van bi giyê me de bi şivra wa îşela ba Xwedê em oyê xwe nadine wan a. Axa maxa tine ne. Yani cem axa qediyan îşela ba Xwedê wê demê a Xwedê wê oyekî pir bigire.